Dema we xweş be temaşevanên hêja ji bernameya Rojeva Rêveberiya Xweser ji navenda bajarê Reqayê careke din em bi pêşberî we ne. Belê temaşevanên me mijara xeleka me ya îro li ser xebatên desteya jin li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa birêva diçe, zehmetiyên ku rastî desteye tên çi ne? Belê temaşevanên me em ê van pirsan û gelek pirsên dîtir derbarê mijara xwe de bi mîvana xwe re parve bikin. Destpêkê ez ê mîvana xwe li we bidim nasîn. Cîgira Seroka Desteya Jin di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Birêz Nêrûz Mislim mîvana me ye. Birêz Nêrûz em xêrhatina te dikin ku tu îro bûyî mîvana me. Gelek spas ji be we û gelek ev jî bi xêrhatina we dikin Desteya Jin Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Sax bî, gelek spas. Belê Birêz Nêrûz ez ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikim. Ez dixwazim tu ji me re bi berferehî behsa xebatên jin li Ango xebatên desteya jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Xebatên we bi çi awayî bi rê ve diçin? Destpêkê niha em bêjin piştê em bên ev şoreşer dema ku dest pê kir. Ema ku ser rastê rêveberî xwe ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne tenê wek desteya jin. Bes ji ber em ê desteyê jin em bên desteyekê ji nav em bên wê sîstemê wê ê rêveberî xwe ser. Yanî bi xwe niha hemû dinya zanin berê em bêjin kontonê ku em bên destpêkê ku em bên hate rêzgarkirin em bên wek Cezîrê wek herêmê Firat Kobanî em bêjin wek em bên Girî Spî wê çaxê dema ku hatin ku rêveberê xwe ser ku çêbû em sî sîstemê ku ser vî esasî ku hate çêkirin hemû desteyê tê de yek ji wan em bên desteyê jin. Desteyek fermî ye. Ey desteyeke fermî ye. Ew em bêj piştî ku em bin ev bajarê rêzgarkirin zate ew jî hate rêzgarkirin em bên wek em bêjin Reqa Tebqa Mimic wê çaxê jî Dêrezor jî hebû. Em bên pişt re em ê desteyê em wek rêveberê xwe ser ser astî Bakur û Rojhilatê Sûrî çêbû. Ew jî zatê desteyê jin jî ew jî destekê fermî tê de heye. Yanî desteyê jin ser astî kontonan jî heye pişt re jî yani ev sîstema ji bo desteyê yanî giştî jî ne tenê ji bo desteyê jin. Pirsgirêkê niha de em bên wek sîstemê em bên bi îtîbar cîheteke fermî ye, cîheteke îdarî ye ji bo em bêjin têkilî navber me em bên hemû dewletê din a hemû em bêjin yanî karê xwe yê îdarî em bêjin. Belkî hereket wek alî rêxistinî hereketê jin hene em bêjin wek Kongra Star ser astê Bakur Rojhilatê Sûrî û ba kontonê rizgarkirî em bêjin wek Tecemma Zenûbê. Yanî alî xwe rêxistinî heye tema ev ji bo sîstemê desteya jin tensîqek heye. Niha belkî her tim hene pir hinek însan hene destpêkê ne niha niha em bên bîtir mijarê din hatî naskirin. Bes em ê cîhet ne dema ku niha grûpê ku li derva tên wek em bên grûpê ji bo desteyê jin ji bo naskirina desteyê jin û sîstemê naskirina desteyê jin û naskirina em bên projeyê desteyê jin ev firset bê pirskirin ama hereketê jin çawa ye navber wan desteyê jin çawa te yanî kar çawa çêdibe her her cîhetekê em bên nîzamê xwe yê daxilî bi çawa ye çawa birêva dibe çawa îdina kar dikin çawa tensîqê wan bi hev re çêdibe yanî ev tensîqekek heye li ser astî em bên biqas Meclisê Jinê Sûrî ser astî Sûrî çêbûye zatê jî piştî ku em bên hilweşandinê hikûmetê Şamê. Yanî ev dema ev rêveberî ku çêbû wele ku ava bû em bêjin ne tenê em bên karekî wanî ji xwe wanî ku çêbû em bên sîstemekê nîzameke me me got nîzamê xwe yê daxilî heye ser vî esasî tê dimeşin. Ema hemû cîhet ne em bên wek tensîq jî zaten navbera wan heye. Civînê em civîn jî hene û wek platforma em bêjin giştî jî ê çalakiyên giştî jî ew jî zate tensîqê navber ev hereketê jin çê dibin jî û deste wek desteyê jin. Bes ji bo karê desteyê jin wek me gotî aliyekî îdarî aliyekî fermî. Em sîstemê hevseroketî hevserokê ku çêbû zate ew jî hev hemû hevserokê jin destan kontonan jî û li ser astê em bên li Bakurê xwe ser Bakurê Rojhilatê Sûrî ew jî girêdayî em bêjin wek jin girêdayî em hevalê jin ser wê esasî civînê me hûna çêbê kordinasyonê em bên civînê kordinasyonê jin çêdibê ser astê kontonan jî heye ser astê Bakurê Rojhilatê Sûrî yanî ev sîstema ku dema hate danîn ji ber îdina rehetbûnê kar çêbibê îdina naskirinê kar çêbibê îdina em bigihên hemû cîhet yanî ne tenê aliyekî eşwayî. Aliyekê fermî, rapor e, yanî tiştê xwe wek me gotî îdarî, beşekê îdarî, beşekê fermî. Ji ber vê hawetî em ê têkilî me û navber hereketê dema ê li derve em ê cihete ku li derve tên wek heta munezematê em ê jin ê ji bo jin, ji bo naskirina jin jî û zatê jî bela bidê ser sefhê me ê Muneseqî Jin ê Bakur û Rojhilatê Sûrî ev jî bi îtîbar ciheteke resmî û fermî. Wek em bêjin. Karê ku ez pêş ket piştî em bên pêkanînê em bên wek sîstemê hevserok hindir desteyan jî û cuda wek desteya jî zate desteyeke fermî wek me gotî. Îdina ew jî em bêjin peymana civakî giştî. Dema ku hate em bên ser şixulandin desteyê jin jî zate tê de hebû. Eynî jî ew sîstema jî dema 50% wek em bêjin hevalê jin jî tê de cî xwe cî girtin. Û piştre jî zate peymana ji bo zarokan qanûna esra jî heye qanûna em bên ê zarokan jî heye zate ev jî aliyeke fermî ye îdina musadeqe çêbûn em bên meclisê me yê qanûnsan jî zate zate erê kirin jî. Ev jî piştî nîqaşat e, piştî em bêjin bend bend dema ku tê xwendin. Piştre jî vê dawî jî piştî qasa jî zate peymanê civakî em bê peymana ê jin yekemîn wek cîhanê zate çêdibe. Zate ev jî na em bêjin ber ve dawî darê tenê em bêjin musadeqe gerek tewsîq bibe em bê ser ji meclisê qanûnsazê ser astê Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Yanî ev jî peymaneke tiştekî nû ye wek sîstemê cîhanê. Yanî em niha bêjin va destkeftî ku niha wek desteyê jin çêbû. Derve ku em em bi nîzameke xwe yê daxilî hê ser wî esasî tê meşandin. Tensîqekê me gohê. Ema ku niha piştî ku ew hilweşandinê hikûmetê Şamê yanî barî me wek min lê îdarê îdina em bêjin karê me feretir bû. Ji ber destpêkê ku proje dest pê kir me got proje me proje netewe demokratî taybet ji bo me wek jin ne tenê ji bo Bakurê Rojhilatê Sûrî ne tenê ji bo gelekî tenê gelekê ne tenê ji bo em bên beşekî tenê ew ser astî em bên bîtir yekemîn ser astî Sûrî zati berê jî me got jî dina projeke me projeke cîhanî yanî ji ber vê hawê jî qas cîhet me hene Di berê xwe didin em bêjin rêveberê xweser desteyê jin ji bo naskirina me ji ber ev sîstema sîstema yekemî li dinyayê çêbûye. Yanî her kes dema ku berê xwe dide desteyê jin dibêje çawa karê xwe bi rêve dibin milî îdarî, milî qanûnî, milî em bêjin rêxistinî ê esas de dî ber ku destpêkê me dest pê kir ser esasê rêxistina me me dest pê kir. Rêxistina jin hundirê civakê. Ew rêxistina jî hîn hemû heye. Yanî ji ber vê hawî jî yanî projeyeke berferê me got mezin e û hena jî em bên ê bajarê din ê girêdayî em bên hikûmetê Sûrî ku niha em bên em dibêjin hikûmetê demkî ye. Ji ber êdina rewşa xwe ne zelal e. Te dî ewana jî dest pê kir ku ev ku hilweşandina hikûmetê Şamê çêbû ku ew Heyet Tehrîr jî Şam berî xwe da kir dest pê kir berî xwe da û êrîşê xwe bi şiklekî belkî yanî ne bi şiklekî zêde eşkere bû bes em bên şerê xwe em bên berî xwe da wek hereketê jin wek desteyê jin ji ber vê havê dixwazin dest şixulandinê ku dest pê kir ku şixulê ji ser bên ser jin bû. Ema ku min ofîseke xwe yê jin ku ava kirin qaş ew jî em bêjin cîheteke demokratî û kesekî em bêjin hevaleke em bên jinekî bi aqilê em bên ew aqilê zilaman ku ew ofîsa dimeşin dimeşîne yanî û dema ku ew tesrîhatê ku belav kir zatê rudûd fi'lê xwe tenê ne tenê ji bo me desteyê jin ser astî Sûrî giştî ji bo hemû jinên civakê jî digot ev zihniye ku ev jinekê tê ev rêbaza ew deng dike bi sîstemê zilaman deng dike bi mêjî zilaman deng dike ew temsîla hemû jin temsîla me nake. Yanî em bêjin va ev nêrîna ne ji bo me tenê. Zor û zehmetî dema dibêjî erê pir e yanî erê eniha heya niha me Taybet destkevtî kîjan aliyê de zehmetiyên ku rastî we tê? Erê niha heya niha me behsa destkevtî kir alî îdarî alî qanûnî em bên ne tenê ji bo em bên ji bo me Bakurê Rojhilatê Sûrî alî ji bo em bên hemû dewletê din. Ji ber ku berî xwe didine me wek munezematan wek cîhet ne dê me behsê kir gerek dina tiştekî fermî milî îdarî jî gerek em jî te be. Ji ber vî hawî jî pir melefat me hene em bêjin wek melefê em ê şehîd Evrîn Xelef û pir melefê hevalê jin dema ku em gawezî xwe em munezematê em bên dewletî ê mirovatî dikin ser esasî îdarî ser esasî îdina tiştekî em bêjin melefat li cem me heye tiştine hene hatî tewsîqkirin. Yanî her tiştê ku li Sûrî çêbûye û taybet wekî Rojhilatê Giştî hatî belgekirin. Hatî hatî belgekirin zatê hatî jî belavkirin û pêşkêş kirine jî zatê ji bo em bên ev cîhetê em bên hiqûqî ê navdewletî. Erê pêkanîn belkî li alî wan belkî em ne belkî kêm û qusûrê wan heye tiştine hene bi dereng dixin. Bes em ê wek îcraetê me yê îdarî em bêjin yanî tiştê me hemû ser esasî ne tenê wek sîstemeke tişt me alî belgekirin sîstemeke cîhanî hê. Yanî hemû dewlet ser dimeşin. Eynî jî zate ev sîstema li cem me jî hê zate ser vê esasî me pêşkêş kirin. Ama zor û zehmetî wek dibêjî em tê de derbas kirin tiştekî normal e yanî. Taybet niha pir em ê cîhet hene dipirsin dibê taybet ji bo alanê rêzgarkirî. Yanî wek em bê pêkhatî din. Destpêkê ama proje hate naskirin hate naskirin tenê ji bo Kurdan e. Ema piştî viqa sal hate naskirin ne tenê ji bo Kurdan e, ji bo hemû pêkhatî em ê ne tenê ji bo Sûrî ji bo Sûrî ser astê cîhanê jî. Ema dipirsin ema pêkhatî din em bên mêjî wan em bên îdeolojî wan ne eynî em bên îdeolojî me. Niha wek me Kurdan em Kurd viqa sal ku hat em zor û zehmetî ku me tê de derbas kir. Dema ku rejîm hebû qirkirinê ku hat dihate qirkirin em ê gelê Kurdan ji ber vê hawî destpêkê rêxistina ma xort bû piştê viqa sal yanî. Bes em piştê em vê pêkhatî din ev rêxistineke nî, projeke nî, fikrake nî, îdeolojiyeke nî yanî ev jî wextek gerek bû yanî. Ema encam jî baş bû bes ev zor û zehmetî hîn tê de heye. Destpêkê em bêjin alî civakî alî vî Bê em bên îdeolojî wan taybet jî em wan em li Reqa ne piştî viqa sal dema em bên DAIŞ ku li vir ma esasen pêkhatî niha ku li vir man kes ne ku li vir man bajarê Reqa ne eynî em bêjin kesê xwe yê Reqa ne. Ji ber çi em bên ber ecnebî li dewletê ku din DAIŞ dema ku hatin hemû niha dinyayê zanin ne tenê ev gelê Sûrî ne. Ne tenê em bêjin hinek ecnebî ne hinek erê. Ji ber ê bîtir gelê Sûrî koçber bûn derketin yani hemû dewlete. Yani ev ji ber viya wî ên em em bêjin pir yani li vir bandora xwe li gelê li vir hebû. Ewana piranî ê wan bûn, aîdolojî wan cuda bû, aîdolojî wan jî gor wan xort bû tesîra xwe li gelê li vir jî kir. Ewana her kes hat malbata xwe çêkirin yani her ku çû êcmalê xwe jî zêde kirin. Zate şedetê ku li vir dikin û îdeolojî ku li vir dihate dimeşandin. Yanî hîn tesîra xwe li vir heye. Bandora xwe li milet jî hebû. Erê na ê bandorê herî zêde ew tirs bû. Ne tenê em bên bawerî ew îdeolojî hezkirin ew îdeolojî çêbû. Ew tirsa hîn hindir ev gela jî çêbû. Birêz Nîroz ez dixwazim bipirsim yanî wek te anî ziman te got Reqa di Dema DAIŞ de gelê xwe taybet jin gelek rastî îşkencan, kuştin, revandin hat. Hûn wek desteya jin we çawa rola xwe lîst hetanî vê kêliyê de ku hûn vê îlojiya çeteyên DAIŞ'ê taybet di nava civakê de biguherînin? Erê niha dema em dibêjin destpêkê ku ev proje ku dest pê kir alî rêxistinê bû. Em em bêjin desteya jin jî ew jî em bên bin sîwana em bê hereketa jin. Yanî rêxistina jin. Kêlekê em bêjin hereketê jin bi taybet ser vî esasî. Dema ku hilbijartinê yekemîn ev çêbûn em bê kontonê meydin çêbûn Cezîrê, Kobanî, li hemû cîne din eynî sîstemê komînan em bên navçan çêbû, li bajaran çêbûn, pişa ser asê kontonan çêbûn. Destpêkê te em bêjin ê karî herî esasî û giranî xwe dane ser rêxistin bû. Rêxistina jin hundirê civakê bû. Yanî ji ber vî hawî hîcar jî me got yanî ê wek deste wek em bên Cîhetekê fermî karê xwe yê îdarî çêbû, beşê îdarî çêbû. Me me got jî zate dest pê kir. Ji bo alî em bê pelgekirin û ji bo em bên girêdan û tewasil nav bo hemû em bên cîhetine li derveyî Sûrî. Ema rêxistina jin zate tensîqa me alî hindirî hindirîn jî heye wek hereketê jin zate me got jî wek alî îdarî jî wek em bê desteyê jin li rêveberî xweser. Ji ber vî hawî jî me got zor û zehmetî pir bû. Taybet ev kontona bes em bên encam jî zati pir hebû. Niha pir hene kes ne dema ku tên jî wek desteyê jî dixwazin bîtir ji pêkhatî din evan pirsê ku ji wan bipirsê ew çawa ew ew dulê cî xwe hate guhêrandin ew proje bi çawa êdîna derbas bûn çi çawa êdîna pêk anî çi guhêrandin û çêbûn nav civakê wan nav malbatê wan nav şexsê wan yanî. Yanî em nabêjin em bêjin yanî pêşketin jî pir bû. Bes eynî yek cîna jî hene ew îdeolojiya hînê. Destpêkê jî berî hilweşandinê rejîmê eynî ew tirsa hebû. Çawa tirs ji DAIŞ hebû tirs hebû wê ew rejîma vegerê. Yanî hinek hene pir kes hene ew bawerî hebû rejîm wek em bêjin wek xewnan de jî yanî dina. Kevirekî mezin ser dilê wan. Bawer nedikirin ino rejîm tune bê wê rejîm here. Piştê viqa sal. Yani niha wek kes ku tu niha tu ji min bipirsî piştê ku ev hilweşandinê rejîmê niha piştê ku hevalê jin niha dema em ê alî fermî tên, alî ji xalî civakî tên, alî em bajarê sahil dema ku têne bin rêveberî xweser Bakurê Rojhilatê Sûrî dema têne ziyaret yani bi xwe bi xwe nizam pir gel ne li wir Dema ku ji berê de ev fikrê me de hebû ewana azad bûn, ewana rewşê xwe yî pir baş bûn, tenê Kurdan hatî qirkirkirine ne rast e. Piştî zate piştî ne me got yani ev nû ye em zanin ku ew ew hemû bajarê wir hemû kesî Sûrelî li wir jî ew jî eynî ew zor û zehmetî dijîn. Pir kêmasî niha li wir hene dema ku niha ne deng kirin. Ji ber vê hawî jî ev proje dema ku behsa me dikin û bangewazî dikin dibê em dixwazin Wek sîstema rêveberê xwe ser li bajarê me jî ava be min ji ber xwe jî yanî ez dîsa dubare ke bêjim wek kes me nizanbû ku ew jî bi qas em ê zor û zehmetî dişîn. Yanî ev fikre ku gihîştin bi qafî me em tenê kurdan ev qirkirinê ema sîstemeke em bên qewmî sîstemeke desthilidar hemû gele yek hinek hene bes tenê ew dikin bes qirkirina ser asta Sûrî gihîştî bû hemû pêkhatî bû ne tenê ji bo me ji bo me. Yanî ev rastî jî ew tiştekî em em vê dawî wek şexs ez sere bêjim em em wê ferqê de bûn. Ji ber sûreteke din ber çavê me bû. Esasen girêdaneke navber me û bajarê Sûrî din esasen tune bû. Dayîn û standin jî tune bû. Ji ber vê hawî ev fikra ji me yanî tune bû. Zor û zehmetî dîsa me got niha hene. Ev îdeolojî hene. Te dî meseleyê DAIŞ û xwe jî tim dixwazin xwe xort bikin. Fetre fetre ilim em bên ew çi dikin hey niha ev zihniye jî heye. Ji ber çi pir kes ne hene fayde jê dîye. Yanî faydeyê wek şexsan dibînin faydeyê. Ew pir jî hene em bêjin dema ku em bêjin misilmanetî û diyanetî ew jî bi kar tînin. Ji ber ew jî gor ber gor berjewendî wan yanî ew çawa ji wan re baş e. Ew bi behsa proje yanî civakekî azad civakekî wekhevî em bên wek aşitî nakin ewan tenê li gor şexsê xwe dikin. Yanî hîn ev tişta em bên heye li cem me. Ji ber vê hawî me got yanî niha wek desteya jin jî pir jinê me ê civakê em bêjin hevalê jin jî pir zor û zehmetî jî hundir malbatê dibînin. Aliyekê wek aliyekê desteyê jin aliyeke fermî bêjin te dî beşê em bên ofîsa zarokan jî ew jî dina pişê viqa sal berê cuda bû dina ew jî girêdayî desteyê jin bû. Niha desteyê jin ser em bêjin desteyê jin û beşê zarokan jî disekine. Evana taybet ê ku zor û zehmetî tê derbas bin. Yanî niha jinê ku civakê ku ew dema ku ew ew şidetê ku li wan dibin ji alî malbatê, ji aliyê mesela hevjîn bê, ji aliyê bav bê yanî pir tişt hene tê de derbasê êdî cih ne tune berî xwe bidin wê. Ji ber vê hawî dê ev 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 karê ew girêdayî bi desteya jin bi kantonan jî ser astê Bakurê Sûriyê jî. Projenên me hene ji bo parastinê jin. Yanî parastina pir hene jin hene dema ku pirsgirêk tê re derbas bin belkî rojek de du sê dema ku em bêjin rêxistina me yê jin jî hereketê me jin çareserî hê em bên komîteyê me yê silhê jî hene zate rêbazekî em bên girê de navber malê jin û mehkeme jî hê çawa dîna ew pirsgirêka çareser bikin. Gor em bêjin qanûnên îsra û qanûnên tifl jî. Erê hîn pêk anînê xwe ne ne wek em dixwazin sedsedî taybet li alanê rîzgarkirî. Ji ber em dixwazin yanî ne tiştekî fermî wek sîstemê rejîmê sedsedî em dixwazin bawerî jî îdina çê bibe. Yanî bi uslûbekî rêbazekî rehet, rêbazekî rêxistinkirinê ji bo îdina baweriyekî û îdina rêxistinkirinekî pir baş hundir civakê çêbe. Ji ber vê hawiyê niha em bên wek hereket ev karê xwe dikin wek desteyê jin jî zate me got cîhetine hene zate em cîne hene ji bo parastina zarokan ji bo parastina em bên jinan cîne hene demkî ne yanî belkî ne gor tê xwestin yanî tenê jinekê werî berî xwe bidê me em bêjin ji bo em jî parastina wê bikin tenê jinekê pir rewş ne hene Birine bi salan dirêj kir, salek de du sê sê dirêj kir ji ber çi pirsgirêkê xwe çareser nebû. Ê vir gerek desteyê jin êdî ne çareserêk xwe bî. Rola xwe bilîze. Erê rola xwe bilîze. Yanî ev belkî sala çinî gor rewşê ku siyasî em tê de dero yanî niha wek cîheteke resmî wek rêveberê xwe ser pir tişt hene dereng dimînê gor rewşê siyasî. Yanî em niha û bi xwe di sala 24 an dema ku êrîşê dewletê Tirk zêde dikir çi cîhet ne me sazî me hesas in em bên ê xedemî jî zate pir ewna tesîra xwe li wir jî hebû. Ji ber vê hawî jî tiştine hene dereng dima. Erê me hîca çareserî me demkî bû. Niha em dixwazin çareserî ser em bên ne tenê demkî be. Birêz Birêz Nêrûz te behsa êrîşên dewleta Tirk kir. Êrîşên îsal yanî ranewestiye. Ev êrîş yanî bandor çawa li xebata we kiribû? Niha wek me gotî rêxistin wek karê rêxistinî temam e. Ji ber civakekî me got îdî gihîştî astekî pir baş e. Bes wek karê îdarî wek desteyê jin erê. Projeyê ku niha dema ku niha me pêşkêş kir zate wê dest pê bike sala 25an gerek sala 24an bibe. Bes ji ber çew çawa bû her ku projeyekê em bêjin ji bo milet ji bo gel. Yanî me got em ê cî xware, cî enerjî, cî avê, cî em bêjin saziyên xizmet erê hedef digirtin û zate jî yanî xerab dikirin. Ji ber vê hawê jî yanî pir tiştine hene cî ne hene me proje ne hene me kira pêk anî îdina dereng diman. Me me tim digot tiştine hene ê bîtir yanî milet îdina kerin em bi wan re alîkar bin cî ne hene xedemî. Projeyê din jî erê eyn jî ew jî em bên ji bo giringî ne jê kêmtir e bes rewş hema wanî dixwaze. Ji ber vê hawê jî yanî îdina ev êrîşê ku dewletê Tirk dikir êrîşê bi siyaset dikir ew jî zanibû yanî bi çawa dest pê bike li kê derê lêxê yanî ne tenê em bêjin lêxistina xwe yê ew bû. Bîtir em van bajarê ser em ê sînorê wek Cezîrê wek Kobanî û bi xwe jî zate me wedî îsal Minbicê bi çawa çêbû. Projeyê me dîsa em bêjin wek jin pêşkêşkirin û zate em ê dest pê bikin. Kama ku rewşekî cuda dîsa çênebe ji bo em bên li kantonan jî ji bo parastina jin û ji bo zarokan jî cîne hene demkî. Yanî me got pirsgirêkê wan malbatî hê belkî mehek di du sê çareser bibe. Em ê pirsgirêk ne hene bi salan dixwazin. Yanî pir jî niha zarokan pirsgirêkê zarokan niha ev ê bê ku niha şerê ku şoreşa ev tê de derbas bû Zarok bê bav û bê dê ma sêwî ma. Zarok niha rewşî aborî te dî îdina parsê jî îdina pir jî çêbûye. Yanî pir tişt ne hene wan sûre dan. Gerek em jî çawa îdina paristina em vê li zarok û jin jî çêbikin. Ji ber vê awayî projeyê me niha bîtir yanî kê wek em bêjin wek akademiyekê. Dema ku ev hev jinekê em em bêjin were cem me û wek zaroka jî zete ew proje ji bo her diyan e. Yanî jin gerek îdina fêr bibe. Çawa êdina xwendina xwe ê ku dixwaze xwendina xwe temam bike, ê ku dixwazin êdina karekî jî fêr bibe. Salek di du sê êdina dema ku derbas be civakê bê êdina em bên bi wan re dayînistan bê ku em ê bîngehekî xwe yê esasî xwe yê de em ê alî rêxistinê ev esas e. Zaten ji bo fikir, ji bo îdeolojî, ji bo çawa ew jî zanibe parastina xwe bike. Yani ne tenê ji bo ciyakê em em jin têxin ji bo tenê alî parastinê û tenê xwarin vexwarin na. Gerek em bêjin bêjin tehîl. Yani gerek ew dema ku derbas be vegerê nav civakê jî pirsgirêkê xwe çareser be piştî salek du sal îdina tiştekî cem heye bingehek heye cawa zanibe îdina xwe birêve bibe piştî zaroka xwe jî birêve bibe. Yani bi rastî me got yani gerek ne rewşî siyasî bû gerek ev proje sala 24an xelas bibe. Em niha îsal em bêjin wê çê bibe. Wê ser astê bên girêdayî ew proje ê ku pêşkêş kir Desteyê Jin Bakur li Cumhuriyeta Sûriyê. Me got ê demkî ê kantona dimîne. Gor rewşê wê tenê di projan çêbibe. Yek li milê Cezîrê çêbibe û yekî ji bo bazar bajarê rêzgarkirî wê Reqa çêbibe. Yani wê projeke mezin be ji bo xizmet û zarokan û ji bo jin. Yani ev proje çêbe bi rastî wê yani pirsgirêkên ha ku em tê de derbas wê pir pirsgirêk e zate wê îdina ew jî îdina em bên çareserî jê re bibin. Ji ber kes ne ku ku wê ew akademî wê birêve bin wê însan ne hene yani em bêjin mistewê xwe em bêjin wek rêxistin wek em bêjin alî xwendinê alî em bêjin kar yanî gerek hineke yanî însana yanî yanî pêşketî bin û pir jî însana dema ku rewşê ku hûnê jin û zarok de derbas bin yanî beş nefsî jî gerek ev jî van re jî îdina dayînistandin çêbe bi çawa îdina îdina ew rewşê ku tê de derbas û tê de xelas bin yanî hemû Beş ne tê de hene. Yanî me got alî fikrî, alî îdeolojî, alî nefsî, alî zatê, alî ji bo kar. Ema yanî bi projeke ne me got me got wê pir baş bibe. Înşallah jî îdina em dest pê bikin. Yanî ev pirsgirêkî ku niha em tê de derbas dikin bi rastî Pirkê zêde bû ji ber ev cîha jî dina tişkî dereng bû. Ji ber pirsgirêk nav civakê çêdibe yan bixwazin nexwazin şerê taybet çêdibe ye û taybet ser jin jî çêdibe na ev jî tişta hatî naskirin ser astê cîhan. Û niha jî wek desteya jin jî dema ku niha êrîşê ji bo wek jin. Ser bi astê Sûrî çêdibe desteyê jin her tim em bên daxuyanî xwe dide yanî desteyê jin bi xwe ser milê xwe dixin û ne tenê em ji bo Bakurê Rojhilatê Sûrî em zetî me got jî projê me bû projeke cîhanî ber vê havî jî em daxuyanî xwe didin yanî ev îdina yek jin ne tenê wek desteyê jin û ne wek cîheteke fermî yek jin îdina qebûl nake îdina piştê viqas sal viqas em ê şehîd û viqas destkeftî ku de bên pêk anîn îdina dixwaze yek Qebûl nake em bên şunda gavekê şunda veger. Ji ber vê hawî jî ê herî baş me got jî da ê wek jinê ê Sûrî ser bajarê Sûrî din bi xwe jî bin gewezî dikin. Dema ku têne ziyaret bi şeklekî fermî ew bi ne fermî jî dixwazin ew jî îdina ew proje li wir jî ava bûye. Ê ji ber vê hawî me got wek desteya jin wek hereketa jin ew barekî yanî ser min me û zata meclîsê jinê Sûrî li wir jî ev karê xebat û xwe îdina dest pê kir û pêşketineke û rêxistineke baş pir baş li wir jî çêkirî. Bes wek cîhetekî fermî em dîsa dubare kem bêjin em hazir in zatin jî em me kirî em bên alî ne dîsa em bêjin çi biryar jî dema ku dijî jinê derkevê ser astî Sûrî didê zate desteya jin em ê helwestê xwe didê wek kordinasyonê jin ser astê Bakurê Rojhilatê Sûrî ew jî helwestê xwe didê tiştê ku em bên şidetê ku niha jin ew tecawizê ku niha jinê ser astê Sûrî ku çêdibe nê qebûlkirin zatê jî em tim jî em em ê hewldanê xwe didin ji bo em bên cîhetna minezamatê mirovatî ku îdina ew jî îdina em bêjin me re alîkar bin ji bo em bên bi hikûmetê na Heyet Tehrîr Şam bes bi rastî jî vê dawî jî belkî em xwe jî niha dişopînin ser ragihandinê ev karê ku li wir çêdibê ew hikûmetê ku niha daxuyanî tiştekî dibêje tiştekî din ser erdê em bên çêdibe di meşandin heya niha piştî di roja tiştê ku niha tiştê berê çêdibe ew cilê ku niha cilê reş Belav dibe ew jî bi zanebûn e. Ji ber ew jî niha wek nêrînek şexsî ez bi xwe dibêjim dema ku destpêkek ne kîjan cîhet be ne tenê Heyet Tehrîr Şam. Dema ku destpêkê hat em bên ser vê sulteyê sekin û destpêkê jî berî xwe da wek jin em bêjin dema ku jin tune kirin jin nikanî vî karî bike jin nikanî em bê beşê qedaî kar bike nikanî beşê yanî dema ku Dixwazin jin biçûçik bikin ev îtîrafek adimlî ew ji tirsekê ji hêza ji hêza jin jin. Yanî jin ji ber çi tiştek hene me got êdina projeke ser erdê êdina piştî bi qesal hate çêkirin. Di hikûmetek û qûkêwerek û bajarekekî dewletekê ava bike û destpêkê berî xwe didê jin û êrîşa wan dikin ew hikûmeta bi rastî Gor nêrînê min hikûmeteke zeyîf e û zatê jî dirêj nake wê hilweşandin çêbe wê em bên ne yanî ev ji ber çi ew dixwe hatî ku civakê ji hev xê nehatî ku ew civakê ev bi rêva bibe em bên dewleteke nû çêke dewleteke aşitî azadî wekhevî edaletî sîstemeke wanî ku were meşandin naxwaze ku were ev dewleta ew çi hikûmet wê dirêj nake ji ber çi naxwaze hevkirina ev miletê xwe ber bi hebûnê gelê xwe ber bi hebûnê. Zaten siyasetê ku niha erdê tê min dimeşin xuya ye, bêlî ye zaten. Ew derve axaftinê ku dixwaze ser ragihandinê bê jî ew cuda ye. Yanî bi rastî tiştekî mere va çikî ye, mere aciz dike em bêjin. Hikûmeteke, dewleteke dema ku berê jî em bêjin milê qanûnî ew ew destûrê ew peymanê ku niha Li dewlet derdiketê hemû dewlet wê çaxê dewlet xwe bi hev re rûniştin ew dûstero em bêjin yek yek beş beş hate erêkirin û zatê ser wê esasê hatî belgekirin û ev wela tesdîqkirin. Niha tenê axaftin e. Tenê axaftin e yanî dina ew xwe cîheteke resmî cîhetê resmî wek em zanin sîstemeke cîhanî dema cîheteke resmî dewleteke resmî dema daxuyanî didin ê dina gerek pêkanîn jî çêbe. Ji ber cîheteke fermî dewleteke navdewlet e. Bes niha Taybet Heyet Tehrîrê Şam ev axaftineke xwe dikin jî bi rastî jî dina pêk nayne. Yanî axaftineke xwe dike têkîlî xwe nav em ê dewletê din çê dike tenê ziyaret hene li hevkirin gor bercewandî wan gor tiştê wan jî û nav xwe jî civakê xwe ê dina ev ev qirkirkinê ku nav civakê çê dibe. Kuştin heye, tecawizkirin heye, hemû dizî jî çê dibe. Yanî ê dina gelekê heye nikarin malê xwe ê dina razin. Yanî bi çi hawîkî îdina ser çi esasî dewlet ser çi esasî çêbe wextê ku civakê xwe îdina bên ji hev ketiye. Ji ber vê hawî jî yanî em wek desteyê jin em dîsa em bêjin berê jî me gotiye tiştine hene jî wek em bên alî fermî jî me pêk anîn gavine hene me pêk anîn em dev ji heval jinê Sûrelî em bernadin berê jî ti caran ne rêveberî xwe ser ne desteyê jin gotî em parçebûn dixwazin em dixwazin Sûriyekî nû. Bi hemû reng, bi hemû ziman, hemû pêkhatî em bi hev re ava kirin. Yanî ku bi xwe jî me û gelê Sûrî ku em bi hev re ne alîkar bin avakirin çênebû. Wek sîstemê ku em tê xwestin peymaneke mafê mirovan hemû mirovan gerek îdina ew jî parastinê wan jî bike îdina dewletê din bi rastî nikanê wan îdina ev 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 Sûrî wek em dixwazin ew çêkin ji ber ew dewletê din jî dema ku Ew jî tên mudaxile dikin, ew jî gor bercewendî wan, gor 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 ku daxwazî wan, gor ku ji çawa ji wan re xweş e, ji gelê wan re xweş e. Yanî me berê jî pir jî wî gotiye, me gor ser ragihandinê jî me gotiye, me got gerek ew hikûmetên dema ku were ku li Sûriyeke nû azad çê bike, mafê hemû Sûrelî, mafê hemû gelê Sûrî dina parastina bike, wela em hemû gelê Sûrî em hez dikin. Bi rastî jî piştî bi qasar her kes îdina westiya. Her kes îdina temen da, her kes îdina gihîşte astekî îdina bi rastî piştê viqa sal jî gihîte astekî ema ku proje yan pêk bûne yan pêk bûne îdina ti gav ne ku kesî qebûl bike wek gel kesî ku qebûl bike îdina kes qebûl nake îdina şûnda vegere ji ber îdina pir tişt ne hene tê de derbas kirin. Yanî em dixwazin bêjin bi şiklekî kortayî. Birêz Nêrûz piştî rûxandina rejîma Baasê di destûra nû ya Sûriyeyê de maf û rola jinan tu çawa dibînî? Xuya ye ji date me got yanî dema destpêkê niha piştê ku ofîsa jin ew kir piştê ku ew Eyşe Dibs ew daxuyanî da ew dema bi xwe jî wek jinekê em bên mafê jin nedayê ku qirkirina jin ji alî ino jin gerek li malê rûnê jin nikanê ti karî bike yanî bi rastî ew eynî ew zihniyeta berê zihniyeta em bên sîstemê ê qewma wî ê resmalî dema ku berê çêbû ji ber ku ew sîstema jî baş bû zate ew şoreşa esasen çênebû yanî zate jî me got nate qebûlkirin. Serastî Sûrî, serastî Bakurê Rojhilatê Sûrî eno nota qebûl kir û hemû kes ne got heta jinên ji bakê ser em bên em ê sefhatê wan ê ragihandinê gotin got em Eyşe Dibis temsîlê me nake. Taybet piştî em bên di Heyet Tehrîrê Şam ku Ehmedê Şer'î dina hat em bên xwe jî xwe teklîf kir em bên wek serokê dewletê Sûrî û piştî wezîrê Almanya dema ku hate ziyaretê dema ku destê xwe nedakê ev jî eynî mesajek bû cîhanê. Erê eynî belkî îdina tewasil jî çêbû, sîstemeke belkî bi çawa çêbû nîqaş pê re çêbû, erê rêbaz tişkî hatin guherandin. Yanî hewldanek heye ku warê guherandin ku em bên îdeolojî heye Tehrîr Şam û Ehmed Şera. Bes bi rastî ew jî tiştekî dibêje yanî xwe jî ew jî ez wek nêrînek şexsî ez her tim dibêjim. Ew bi xwe îdina îzîran nizane çi bike, nizan guh bide. Cîheta em vê dewletê wek Emrîka, wek Tirkî evana ê ku piştgirî wî kir ku derbas be hikûmetê Şam bibe. Lê em bêjin nav em bên fesaîlê ku esasen ew ji wan e. Ewana jî wî jî çêkirine. Ewana ewana jî di pişt darekê. Ema ewana gor kîfê wan nake jî îdina ew jî îdina heyirî ye. Ema got guh nede dewletê mezin jî ew jî îdina çênabe. Ji ber vê hawî axaftinê xweşik tişteke, tiştê ser erdê dibe tişteke. Piştî vê dawî belkî deh hevala jin anî derbas e piştî ku peymana ku dest em bên elan kirin temsîla hemû pêkhatî nekin em eynî vegerînin sîstema xwe berê tenê ew yek al yek ziman nate qebûlkirin û xwe jî we dît ê herê baş bû pir wek şiyûxê eşayîran pir şikest ne hene li eynî wê cîhetê li eynî wê wê dema ku peyman hate avakirin zaten wê eynî wê deqê jî nate qebûlkirin û her kes helwestê xwe da got êdî em qebûl nakin piştî bi qazan. Ji ber vê hawî min got êdî gel qebûl nake êdî ew gavekî piştre veke. Piştre jî di hevala jin derbasî hikûmetê kirin yanî û derve berî vê hawî ew xwe jî dî dema got jin nikarin karê qedayê bikin, jin nikarin ew bikin gerek gor şerîetê îslamî bibişin. Got dema ku tu vegerî îslamê ev şerîetê îslamî ê demokratî ew îslam nabêje jin gerek tişt yanî vî karî neke. Dema ku em vegerin dîrokê jin dîrokê jin jin em bêjin wek Em ê alî eskerî jî zate hebûn. Jin wek em bêjin muluk jî hebûn yan hebûn ew çi wek Zenûbya hebûn, wek Kleopatra hebûn yanî dîrok hene dîrok îdira nikarin ne tenê ew ne kes nikare dîn û dîrok erê hewldanê her kesî dewletê cîhetê desthiledar in û dîrok were veşartin bes dîrok piştî salek de du sê sê deh zate dîrok nê veşartin. Ji ber vê hawê jî ew zat dixwestin Ev ev tesrîha bidin em deh hevalê jin hene. Meselê yanî ew ew jî fikre şaş fêm kirine. Niha dema em behsa proje xwe dikin em nabêjin wek cins jin ew zilam. Em behsa îdeolojî dikin. Yanî niha ev ev dema her her jin hatin. Ji bo ew jî karê em bêjin desteyan wala wezareta îdina birêve bibin ema ku eynî ew zihnî zihnî dewletê ye zaten me ti encam nedî. Em behsa cins nakin em behsa zihniyetê dikin em behsa îdeolojiyê dikin yanî ev her di wek hev in. Alî alî aqilî alî em yê fîzîkî alî bedenî em berê digotin ev jin nikanin mêjiyê xwe nikane ev tişta birêve ne rast e yanî. Û projeyê me jî ji ber çawa projeyê Bakurê Rojhilatê Sûriyê biqas em bêjin deng da û heyran ser nikan sekinî bi îmkanî em bêjin biçûk û biqas êrîşî dewletê Tirkê ser wan dikir ji ber çi em behsa îdeolojî dikin. Yanî jin jî xwe ispat kir. Beşê eskerî jin xwe ispat kir em bên alî me qewetê me yê wekî hebe jî eskerî jî xwe ispat kir. Şerê ku DAIŞ'ê ji taybet li Kobanê çêbû zate Jin xwe ispat kir erê yanî ev dîrokeke nikarin were veşartin. Ema tenê ew dixwazin wek alî fîzîkî di jin were di jiyan jî rûne ev me me em me pêş jinan vekirî û me me mafê wan daye ke yanî mexabin ew nikarin ew belkî ev bo nêrînê min jî ew tevkîrê wan ê biçûk yanî ew pir şaş e. Dema niha û taybet li vî zemanî dema niha zarokekî ku dema tu pê re biaxivî ew zarok tu nikarî dina xapandinê vî zarokê bike ji ber îdina em bên em zemanekî dina dayîn standin heye, teknolojî heye, înternet heye yanî hemû yanî zarok hemû pirs dipirsin. Wek Heyet Tehrîr Şam Ehmed Şera dema ku daxuyanekî din ew tiştekî dike ji wê bê ku ew gelî ew gelê derdorê xwe were xapandin lê bi rastî ew jî îdina ke Mana xwe ev ne şexsekê ku vanê ku dewletekê bi rêve bike. Yanî gerek hurmet ji her şexsî re bike, hurmet ji mêjî wî re bike. Yanî kesê ku tu wan deng dikî ewna ne kes ne bê aqil in, bê tevkîr in. Nikanin em bên em bên bersivê xwe bidin. Berê erê dema hikûmetê şe em bên El Esed hebû erê mêjî sekin û ji ber îdina fêr bûn bêdeng bibin. Bes piştî viqas sal û her kesî me got jî her kes îdina Zor û zehmetî derbas kir her kes îşek dê yanî îdina yê îdina ew ew bi zimanê ku hate girêdan îdina ew jî vebû. Dema ku ziman jî vebû esasen ji mêjî xwe jî vekir îdina ku çil cemî wî wî îdina bêje ema ku ew jî ku yanî tiştekî dike ew karekî dike ew daxuyanekî dide ê ku gelê hamber xwe însanekî nezan behs bi rastî ew pir şaş e. Yanî gerek ew zanibe gelê niha em bêjin cîhanê ne tenê ê Sûrî Wê ji gelekî vekilî, gelekî dina zane, gelekî dina xwene qudretê xwe tehlîlê bike. Dema ku tu daxuyanî bidê, roja din tu dîbinî ser ragihandinê, ser wesayîl tewasûl îctîmaî, her kesî dina kanê tehlîlê xwe bike gor gor nêrînê xwe, gor fikrê xwe heya digê encamê baş. Yanî ji ber vî hawî ew ew dema ku êrîşe jin kir bi rastî jî dîsa te min got yanî ew Tirsê ku jin e. Ew îtîrafekî dimnî dike eno ew jina wela ew hêzeke pir xort e em gerek hesaban jê bikin. Yanî ew jî şaş e. Gerek hesaban wî neke ema ew ya bê erê bê na hêzeke hê ser erdê hê pêkanîn jî hê projak jî hê. Bes gerek ew ya ema ku zanibe gerek îdina wekhevî çêbibe. Ji bo em bêjin ku dema ku Sûrî pêşketin rewşê Sûrî çêbû wê wê bi şiklekî tilqaî yanî ji bo Ehmed Şera wek Serokê hikûmetê ku demkî niha çêbûye wê ew jî çêbûye. Bes ez dîsa dibêjim ji ber îdeolojî xwe ne eynî ew îdeolojî. Ew jî niha eynî niha ew jî ne bi kêfê xwe ye. Em hemû zanin ew ew fesalî ku ew ya piştgirî wî kir ew jî eynî niha tesîrê xwe dike ji ber vî hawî. Ew gor em bên sîstemê dewletê de daxuyanekê dide û tiştekî din ser erdê çêdibe ji bo qirkirinê jinê ji bo em bên qetilkirin, tecawizkirin. Ema ku dibin behsa dînê îslam dike va derveyî dînê şerîetê îslamî demokratî ema va tişta jî dina her kes î dina zane. Ew dixwaze vî daxuyanî ku dide wê ziyaretê tîkilî navber dewletê din ku çê dike wî bê ku î dina milet xapandine neyê xapandin ji ber tiştekî din ser erdê çê dike. Belê birêz, bi nêrîna we destûra nû dikare hêviyê bide jineke azad û beşdar di rewşa siyasî û civakî de? Heta dî wek rêveberê xweser jî yanî em niha tim heya niha ew destûra nate qebûl kir ji ber ji bo jin yanî hebûna jin destûra ne xetekî sor e ji em projê me û hemû em bên cîhet me bên resmî û ê fermî jî zate ew jî ew daxuyanî ew ser wî esasî de yanî ev mesele em bêjin ji bo jin ev xetê sor e nîqaş tê de tine yanî ku destûreke Yani dema ku em ê me got hevkirin navber Rêveberî Xweser û ji bo hikûmetê ne em bê xetne sor hene. Ji bo hebûna jin destûr da. Ji bo wê zata wî wekhevî û ji bo taybet ji bo ê ciwanan jî ji bo hemû pêkhatî gerek jî tê de hebin. Yanî derve eno jin û islam jî gerek hemû pêkhatî jî tê de hebin. Em bê hemû em bên ê Temsîla Sûriya nû bike. Temsîlê Sûrî erê. Temsîlê Sûrî eynî wê destûrê berê dîsa em bêjin ku divê yek ziman neke û nêqebûl bikin. Ji ber vê hawên ha ber pir hewldanê Rêveberî Xweser tim hewldanê cîhetê me yê em bên fermî wek qeserî zêde pir jî heye. Zate ew jî niha piştî ev ewro şikil hate guherandin. Piştî kongreyê pkk niha êdî niha em bê têkilî ew tim ser esasê diplomasî û siyasî çêbû. Esasê jî destpêkê jî Rêveberî Xweser dibû. Digot şer hundir Sûrî gerek çênebe. Gerek êdî niha tim helekî diplomasî çêbe hemle yanî helekî çaresereke êdî niha siyasî çêbe. Bûna hikûmetê Beşar zate ew ne qebûl nedikirin zate Heyet Tehrîr Şam jî em dîsa dibêjin. Aliyeke dewletek tiştên dewletine din tiştên jê dixwazin wek Tirkiye, Amerîka û xwe jî hindir wek hindir hev te jî zate li hevkirin li navber wan tune. Bes ême em timî jî zate pir tiştine hene yanî wek rêveberî xweser belkî em bêjin wek şerût şert û şert û mercê xwe esasen tune ne. Yanî tenê dixwazin ê herî esasî me got jî ji bo hemû netew tê de hebin ev destûrê me û ji bo jin jî û ji bo rêveberî xweser Hebûna Rêveberê Xweser, yanî Rêveberê Xweser ê dina ji hebûna ke em jî dixwazin em jî beşekê zode ji hindir sîstemê Sûrî û hindir em bên peymanê bo çêbê. Ji ber vê hawî em her tim xwedî cîheteke resmî em hazir in, cîheteke eskerî zode em hazir in û dîsa me dest em bên wek têkilî siyasî di berê me dikir û em hal dîsa jî dikin helekê çareseriyekê diplomasî em tim jî ê yekemîn ê ku em bên melgewazî dikin tim Rêveberê Xweser e yanî Ji ber daxwazê ew şerê ku vir ji viqa salan dîsa dubare kin Sûrî her 15 sal yanî ne hindik e. Yanî dina gerek çareserekê gor em bên gor gor em bên gelê Sûrî giştî. Ne em em bên cinsekî ser hesabî cinsekî wala em pêkhatiyekê ser hesabî pêkhatiyekê din. Em tenê niqatna hene xetne sor hene ew esasî wek fikir û îdeolojî. Warê pêkanîn ji bo hemû Sûrî zate wê wê çareserî bê. Û zata hem dema ku dixwaze Ehmed Şera jî ku ew tiştan jî pêk anîn wê hikûmetê xwe jî bi îdina em ê dirêj bike berdewam bike. Bes ser siyasetê ku niha tê meşandin bi rastî jî yanî niha tehlîlekî navdewletî jî dibêjin. Belkî duh jî Amerîka xaricî Amerîka tesrîh da jî gotin wela belkî xilalê heftakî îdina ew hikûmetê rabe wê zata wê were hilweşandin ji ber çi ew qirkirina bîtir ser jinê Ew niha cîhet ne hene, cilê reş bela dikin, çito çawa keçikê nerine cameyê, çito tecawizê ku ser jinan çêbê bi rastî ew dîna ew nêqebûl kirin. Ji ber vê hawî ne tenê ji me nêqebûl kirin, esasen cîhanê nêqebûl hema ku te herî kîjan dewletê din xwe jî qebûl nakin. Bes mexabin em ku niha ev ev dewletê din em bêjin ew jî mudaxele nekin ku ew rê bidin wan bi rastî ew karê ku niha dimeşe wek Tehrîrê Şam tenê Sûrî nasekine. Wê êdî êdî derbasî dewletê dijî bibe. A bi hemû dewletê din jî zanin ev tiştê ji ber jî ew jî hewldana xwe dikin êdî na ew na bin kontrolê xwe bikin ji bo ev tiştê ku li vir Sûrî çêbû ew naxwazin xwe jî naxwazin derbasî li cem dewletê wan bin. Ji ber wê hilweşandin cem wan jî çêbû. Birêz Nêrûz na çi ji jinên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê xwestin ku destkeftiyên xwe biparêzin? Niha ê herî esasî ev bêjin Jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî derveyî OMG'ê ne tenê em bên fermî her kes jinekê em bên israr dike em destkeftî ku niha em bên wek projeyê me em bên parastina wê bikin. Ne tenê welê. Em tim parastin tenê bikin nake. Em parastin bikin û îdina projeyê xwe jî îdina hîn mezin bikin. Gerek nêrîn ne hene proje ne hene ku ji wanî peretir bin. Û me got jî zate Gor bengewazî û alî jinê Surelî zate ev jî balekî ser piştî me. Tawasil niha em bêjin çê dibê me got jî ser alî çalakiyan ser alî em bên ragihandin. Yanî têkiliya we heye. Têkiliya heye. Û meclisê me jinê Sûrî dema temsîlî jinê Bakurê Rojhilatê Sûrî çê dike ew jî zate li wir jî zate rêxistina xwe li wir jî ava dike. Ji ber vê hawê jî em xwe jî dibînin wek jin. Jinê me yê gelê Bakurê Rojhilatê Sûrî her kes jin e. Em bên hundir rêveberê xwe ser ve derve rêveberê xwe ser. Em dibêjin va ev erkekî ser yanî wijdanî, exlaqî ew wek jin em bêjin erkekî ser piştê me eno çawa çawa tê ji me tê xwestin, çi hawî tê me tê xwestin gerek em jî em bên alîkar bi xwe re. Evan ne sîstemeke eştewaî tensîqek heye me got jî Meclîsê Jinê Sûrî niha temsîlê me dikin wek desteyê jin rêveberê xwe ser jî dema ku ji me rê tê xwestin jî. Em bên em alî fermî jî karê xwe dikin û alî rêxistinî jî ev karê xwe dikin. Em ti caran jî me negotî em ji em bên wek jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî em azad in, em rêxistinkirî êdina êdina projeyê me gihîşte astekî û tenê bes na. Em dixwazin karê esasî me got parastina destkeftî xwe bikin û ser besê em projeyê xwe jî hîn mezin bikin. Ji ber slogana ku jin jiyan azadî Bakur û Rojhilatê Sûrî derket êdina sloganeke cîhanî ye. Yanî bi xwe bi rastî jî Ne kes jin hundir Bakur Rojhilatê Sûrî dixwazî gavek pişta bere û ne jinên derveyî Sûrî jî esasen dîn nî ku em em gavekê paş nebin. Ji ber Sûrî ganja me derket û dîsa şehîd şehîdê me bû û destkeftî jî ê me bû û me li cîhanê hatî hildana. Belê rast e. Hildana yanî edina bi rastî dîrok hate guherandin. Nivîsandinê dîrokê jin berê tune bû weniha jî wek Serok Apo gotî were em bê pêkanîn. Ji bo em bên her kes hevaleke jin dema ku şehîd dibe deh şîne wê êdina soz didin êdina ew jî ew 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 karê ku bi dest pê kirî êdina berdewam bike. Êdina veger tune be êdina hebûne û ew hebûne jin wê çê bibe. Erê wekî zor û zehmetî em dîsa bêjin destkeftî mê pir in zor û zehmetî jî ku em tê de derbas me heya niha jî nene bes êdina piştê ku viqa sal êdina em jî bingeh jî ji me çêbû. Em ser wê esasî dixwazin bin bingehê ku li Bakur Rojhilatî em bin ava bû li ser astê Sûrê jî zaten karê din li ser erdê tê meşandin helwel em bên hewl dikin û ê herî baş jî jinê Sûrî dema ku bi xwe jî bengawazî dikin berî xwe didin jinê Bakur Rojhilatî Sûrî dema ew daxwaza hebe zate wê proje belkî bi rêbazek hîn Aceletir em bên hîn ava bibe ji ber çi daxwaz heye ji ber çi ji ber projek heye destkeftî ser erdê heye Gina ne wek berê bi tiştekî nû bû projeyeke nû bû nate naskirin. Bes niha erê proje heye ji ber vî hawî çareserî heye ji ber vî hawî hemû jinê Sûrî û hemû gelê Sûrî giştî ne tenê ji bo wek desteyê jin berê xwe didine rêveberê xwe ser ji ber yanî çareserî heye û ser erdê jî hate pêkanîn. Ji ber vî hawî jî em bêjin vegerê dina tenê wê em ê di parastinê destkeftî wek proje jin bikin, em hewldanê xwe bidin ino wek ser astî Sûrî rêxistina xwe jin, hereketa xwe jin û em bên pêşketinê parastinê mafê jin li ser astî Sûrî giştî em bikin. Belê birêz Nêrûz peyama te ya dawiyê ji jinan re bi taybet jinên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi ye? Tu çi dixwazî bibêjî? Wela ez peyam ez nikarim êdî na bidim bi rastî ji ber çi me got Jinê Sûrî Bakurê Rojhilatê Sûrî hemû pêkhatî jî erê ê ê herî çetîn û zehmet bû em bêne kontona rêzgarkirî bi alanê rêzgar rêzgarkirî êdina ew hêzê peyama min ji bo wan ew hêzê ku li cem wan heye ew hêzê qewetê ku li cem wan ew fikrê û îdeolojî ku astêka wan a gihîşteke ew jî êdina em em bi hev re alîkar bûn ji bo em bikin ser astê Sûrî giştî jinê min Sûrî Xwişkê me, keçikê me, hevalên me li ser astê Sûriyê êdî na rewşeke pir zor û zehmetî derbas bê. Ji ber vê hawê em dixwazin wek hemû hereketê jin, wek hemû sazî jin, wek hemû rêxistina jin em bi hev re alîkar bin ji bo em jî karin piştgirî wan bikin. Yekemî em parastina em bên destkeftî xwe bikin dîsa em dubare bikin bikin ê duyemî jî zate ê karî herî çetin û zor û zehmetê niha dest pê bike. Erê birgî berê pir zor û zehmet bû bes niha ser astê Sûriyê li ber projeyê me Zate wek Tirkî çawa êdina projeyê jin tim hedef digirtin ha jî Heyet Tehrîr Şam ê jî ev rêbaze û em jî zanin xetê wan her di jî yek e. Ji ber vî hawî em dixwazin hemû jinê me jinê tev ji civakê de em bên dest pê bikin ji komînan ji navçan em bên ji mecasan kontonan hereketê jin jinê hindir partî siyasî gerek em bi hev re alîkar bin ji bo em jî em bêjin Parastina mafê xwe bikin û em bên bi hevalê ê jin ê Sûrî em rêxistina xwe yê jin li wir jî ava bikin. Birêz Nêrûz Mislim, em te gelek spas dikin ku têr û bêyî mîvana bernameya me. Spas ji bo we, ji bo we ez jî pir kêfxweş bûm ji bo ez îro mîvana we bûm. Sax bî, gelek spas. Serkeftin bî ji bo we jî. Gelek spas. Belê temaşevanên me bi vî awayî em dikêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heyanî mijareke dîtir li benda me bin, bîmînin di nava xêr û xweşiyê de silav û rêz dem baş.